Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Azze ve Celle Qur'anê de dibe ve lenebluwennekum bi şey'in minel xewfi vel cu'i ve naqsin minel emwali vel enfusi ves semerat ve beşşiris sabirin. Xwedê Azze ve Celle dibe em ê we birçîbûnê, bi tirsê, bi kêmasiya mal ya da bi mirinê we ya bi bexçê we, bi fêkiyê we em ê we îmtîhan kin. Demekî dunya darul îmtîhan e. İnsan mesela şikayetê dike dibe çima ez nexweş im? Ew nexweşî ji te re îmtîhan e. Eger weke Hezretî Eyûb tu sebir bike, tu di wê nexweşiya xwe de sebrê bikişênê, tu be ya Rabbî ez ebdê te me tu Rabbê min î, wê Xwedê Teala li axiretê mukafateke mezin dê te. Ya çima zaroka min nexweş e, ya çima malê min nîne, ya çima zaroka min rehmet kir, çima bavê min rehmet kir, çima diya min rehmet kir. Yani di dünyayê de çi were serê însan gereke çi bike, gereke sabır bike. Gereke zanibe ew tişt îmtîhana wî ya. Sehabîkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hebû, zarok wî jî hebû zehf hicê dikir. Wê ji ew zarok nexweş bû. Carekê Pêxemberê me re çûne sewaşê, çûne herbê, ê wî çi di wextê herbê de jî zaroka wî rehmet kir. Piştî vegeriya êvarî hate malê got ka zaroka min pîreka wî gola zaroka te razayî dev jê berda. Xwarin dayê werhesî kêfa xwe pev kirin. Jinikê gotiye de got mêrik got çiya got vêga însanek emanetekî xwe deynê ba te û dûv re werê be ka emanetê min tê diyê an te nadiyê got ez ê bidime de. Ê got Xwedê Teala ew kurkê me emanet olarak danî bû ba me, Xwedê Teala emanetê xwe ji me stand. Got kurkê te rehmet kiriye sebrê bikişêne. Aciz bû got em xapan, got te xwarin da min û te îşê xwe bi min kir, hênû tu ji min re dibêjê. Dibê dilmêja sibehê de çû camiyê, gote Pêxemberê me got ya Resulallah pîreka min tiştekî halo kiriye. Pêxemberê me got înşeallah wê Xwedê Teala kurekî ji wî kurê xweşiktir, qençtir, baştir dê te. Bêje gelê Musulmana çi were serê însan gereke sabır bike. Ha gereke însan goreva xwe jî bike. Mesela Hezretî Nuh 950 salî pêxembertî kir, kurê wî îman pê neanî, keça wî îman pê neanî. Ama wextê li gemiyê swar bû, kurê wî li gemiyê swar nebû, çû serê kaşekî, Hezretî Nuh dîse jî bi wê bavîtiyê bakiriyê got kurkê min, got were li gemiyê swar ba. Got ya bo ez ê çime serê vî çiyayê ha, ez ê xwe ji vê avê xilas kim. Got wellahî tere serê çiya jî dîse tu ji vê avê xilas nabê. Ancak tu li gemiyê swar bibê û kurê wî di avê de xeniqî. Yani heta son anê jî çi kir bavîtiya xwe kir got kurkê min. Bije însanê Musulman ji bedêla goyê şikayet ke gereke sabır bike û gereke goreva xwe jî bike. Yani her cara behra wî ne baş ket, gereke nebe wela ez ê guhêrim ya ez ê xera kim, ez ê careke dî pişkê avêjim. Dibe rojekê jin û mêrek li qarşê hev rûniştî bûn, wê jinik di zamanê xwe de bi xweşkayiya xwe meşhûr bû. Zilam jî bi kirhîtiya xwe meşhûr bû. Wê jin û mêr û li lev dimeyîzandin beşişîn, pîrekê got elhamdülillah. Mêrik got xêre çi bû? Got meyzêna got tu jî cinetî, ez jî cinetî me. Got anca Xwedê zanê kî cinetiye, tu ji ku zanê? Got ez cennetî me û tu cennetî. Ê got ka meyzêna? Got meyzêna tu hew qasî kirhî û ez jî hew qasî xweşik im. Ez wê kirhîtiya te sabır dikim. Yani ez nabê zilamê min kirha ez qîma xwe pê nayênim. Ez çi dikim? Ez li ser wê kirhîtiya te sabır dikim. Ê Xwedê Teala di Qur'anê de dibê we beşşîrî sabîrîn dibê mizgîniyê bide wa însanê ku sebir dikin. Ê însanê ku ser musîbeta ser sebir dikin diçine cennetê. Kirhîtiya te jî musîbetek e, ez jî li serê sebir dikim. Û ku meyzêne wextê tu li min dimeyzêne kêfa te tê, ez hewqasî xweşik im. Tu jî wextê min dibînê kêfa te tê, tu şikrê Xwedê dikê, tu dibê wela pîreke min wilo xweşik heye. Tu jî çi dikê şikrê Xwedê dikê. Ê însanê ku şikrê Xwedê dikin ew jî çine cenetê. Yanî êm ez ê bi sebrê çime cenetê, tê bi şikrê çê cenetê. Em her du jî cenetî ne. Vêce gelê misilmana, însanê misilman gereke di wextê nîmetê de, wextê Xwedê Teala dayê de, Xwedê Teala bi ser de rijan, gereke ser xwe ve neçê. Gereke rehmê li der û dora xwe bikê, şikrê Rebbê xwe bikê, bê ya Rebbî wela ez ne layiqê va tişta bûm, lê belê te xistine behra min, şikir ji te re ya Rebbî, îce çi bike, wê mezinatiya xwe di rehmê de qulanmîş bike, di qenciyê de qulanmîş bike, di başiyê de qulanmîş bike. Bere xelk bêje bê wela çiqa însanekî baş e. Wextê xelkê got însanekî baş e, ê pêşiyê me gotine, gotine zimanê însana qelema Xwedê ye. Wextê însan bêjin bê wela ev însan baş e, wê Xwedê Teala jî wî ji başa yas dike. Û wextê Xwedê Teala musîbet û bela jî dan, gereke însan sebir bike. Gereke emrê Xwedê bi cî bêne. Hezretî Îbrahîm Xwedê jê re got kurê xwe bigirêne. Li kamêzên Hezretî Îbrahîm 100 sal kiriye, zarok jê re çê nebûne, piştî 100 salî Xwedê Teala kurek dayê de navî xistiye Îsmaîl, wextê bû 10-12 salî Xwedê Teala got kurê xwe bigirêne. Hezretî Îbrahîm gote kurê xwe got kurê min Xwedê Teala emrê min dike dibe kurê xwe bigirêne ka tu çi dibêjê? Hezretî Îsmaîl hê zarok bû 12 salî bû goya bû got bê Xwedê çi emrê te kiriye wî tiştî bêne cî. Ev ji qenciya min e jî ev qenciya te ye jî. Hezretî Îbrahîm çi kir kurê xwe danî got bigirêne kêr danî ser qirka wî Xwedê Teala beranek şiyand got bere ev fedayê Îsmaîl bê. Madem kî we her duka goreva xwe kir ez ji zê çikim ez ê nîmetê li we kim. Vêce wextê musîbetek çêbû, belakek çêbû ya tiştekî ku em e nexwest çêbû gereke em serê sebir bikin, hema em destê xwe lê nexin. Em nebê wela ez vî tiştî qebûl nakim, ev ne layiqê min e, çima ev hate serê min? Wextê ku em vî şiklî hereket bikin, em ê xeyîb kin. Pêxemberê me di ber mezelekî re derbas bû, meyîzan got pîrekek ser zaroka xwe digirî. Got hermet negirî, got sebrê bikişêne. Got ka ew kez ew kulbûna got ketiye ûrê min ketiye ûrê te de. Kezeba min dişewitê tu ji min re tu dibê negirî. Pêxemberê me dev jê berda çû malê sehabiya got got vînas dike ev pêxemberê Xwedê bû. Te çawa di qarşê wî de wilo xeber da? Pîrek hate devê dêriyê pêxemberê me got ya Resûlallah piştî vê saetê ez ê sebir kim. Pêxemberê me got es sebru inde sedmetil ula got sebir di wê kêlîka pêşî de ye. Yani însan wextê bela hate pêşiya wî, musîbet hate pêşiya wî, gereke di wê kêlîkê de zanibê sebrê bike. Yoksa piştî iş işten geçtikten sonra artık ew sebir jî feyde nade. Halbûkî wê pîrekê wilo ji pêxemberê me re got, pêxemberê me aleyhisselam bavê wî hê pêxemberê me nehatibû dunyayê bavê wî rehmet kir. 6 salî bû diya wî rehmet kir. 8 salî bû kalkê wî rehmet kir. Pêxemberê me şeş zarokê xwe bi destê xwe veşartine. Heft zarokê wî bûn, şeş heb jê beriya wefata wî rehmet kirine. Müşrikê Mekkeyê pêxemberê me ji Mekkeyê derxistin. Li wextê li Mekkeyê bû pizanê heywan avêtine ser pişta wî, heqaret lê kirin, zulm lê kirin. Yani keçê wî bi nîşanî bûn, keçê wî gerî vegerandin. Yani musîbetê ku pêxemberê me dîtine, kesekî ji xwe nedîtine. Ama pêxemberê me çi kiriye? Sebir kiriye, çunku gaya me, hedefa me axiret e. Erê ev dünya ji me re meqseda di vê dünyayê de jî yek mecbûr e ji xwe re kedekê bike, lê belê însanê misilman berê wî li axiretê ye. Gereke daîma. Axretê bide pêşiya dinyayê. Wextê ku daîma hedefa wî axret be, di vê dinyayê de çi musîbet werine serê wî wê karibê hilgirê. Di Herba Uhudê de Sumeyra bîntî Qeys pîrekek bû, sehabî bû, hate cihê sewaşê got ma pêxember çawa ye? Çimkî di wê herbê de misilman piçikekî kêm ketibûn, muşrika Hezretî Hemza şehîd kiribû, Mus'ab bîn Umeyr şehîd kiribû, gelek sehabî şehîd ketin di herba Uhudê de. Dibê Sumeyra bintî Qeys got ka pêxember çawa ye? Xelkê jê re got mêrê te hatiye kuştin, şehîd ketiye, kurê te şehîd ketiye, birayê te şehîd ketiye, bavê te şehîd ketiye. Tu li wan napirsê, tu li pêxember dipirsê. Got bere zerer negihê dînê me, got bere pêxemberê me saxlem bê, çi musîbeta ku were serê me biçûçik e. Yanî bavê min jî miriye, birayê min jî miriye, kurê min jî miriye, mêrê min jî miriye, evana tev çûne cennetê. Ez jî ez ê sebir kim, ez jî ez ê bi wê sebrê çime cennetê. Got ema wextê tiştek bi Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatibê, wî çaxê em ê tev zerar kin. Em ê tev kevine boşluxê de. Wêje ji ber lo gelê misilmana, însanê misilman di vê heyatê de di îmtîhanê de ya. Çi were serê wî? Malê wî ji destê wî here îmtîhan a, mal were destê wî îmtîhan a, nexweşî pê bikeve îmtîhan a, zarokê xwe winda bike îmtîhan a, eqrebayê xwe, birayê xwe winda bike îmtîhan a. Yanî çi were serê însan gereke di wê îmtîhanê de sebir bike. Çima? Çunku em malê axretê ne. Çimkî vegera me li axretê ye, wextê ku em sebir bikin, roja qiyametê em ê bi birayê xwe re, bi bavê xwe re, bi apê xwe re, bi xalê xwe re kevine cennetê. Ema wextê ku em riyê xwe jev eyrî bikin, hinek ji me wê çine cennetê, hinek ji me wê herine cehnemê. Dibê Yezîd wextê ku mir, dibê sê kurê wî hebûn. Dibê yek ji wana zehf digiriya. Jê jê re gotin ku negirî, ku bavê te zilamekî mezin bû, gelek ji Îslamê re xizmet kiriye, yanî wî yaşê xwe jî temam kiribû, îxtiyar bû, çima tu vî girî dikî? Dibê kurê wî got ez ser mirina bavê xwe nagirîm. Got bavê min destê wî lewitiye, xwîna Hezretî Huseyîn, xwîna torunê pêxember destê wî de ye. Wê çê qiyametê wê çawa cewab dê Xwedê, wê çawa rûyê pêxember meyzênê? Yanî wê bavê min çê cehenemê çûkî tişkî ne baş kir. Ê wextê ku em herine cennetê û bavê me jî li cehenemê ye, ez ser wê dihezinim. Xwezî em tev de çûbane cennetê, xwezî em tev de pevre bana, kêfa me dewamlî bane, daîm bane û dewam kiribana. Ema tiştê ku ez dibînim ew kêfa me li axretê dewam nake. Bêje gelê misilmana en musîbeta mezin ew e ku roja qiyametê di cennetê de yek bi al û eqrebayê xwe re nebe. Yan yek li cehnemê bê ema al û eqrebayekî li cennetê bin ha musîbet ew e ji xwe wî çaxê jî însan di cehnemê de wê ser wî halê xwe girîn. Kafir jî dibêjin dibê ya leytenî kuntu turaba Dibe ya Rebbî xwezî ez ax bana û ez ne însan bana, gomzanî bana dirûm ev e mûlo nedikir. Ezî tiştekî baş kim ema ez xelet meşiyam, min yanlişî kir, min nebaşî kir, ewa berê min cehneme ya, helbûkî ku ez heywan bana ezî bime ax. Eger ez ax bana ena zinde min ezab nedidît, ev tiştê pîs nedihatine serê min. Vêce Xwedê Teala. Îmtîhana me bi saxlemî bike ku em derbas bikin û Xwedê Teala roja qiyametê me rûreş neke. Xwedê Teala roja qiyametê rûyê me spî bike û em ser siratê re derbas bibin em herine cennetê tev de. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.